Sibê li meydanê şer e. Lîlya azadiyê li jor. Em ti cara xwîna şehîdê xwe ji bîra nakin. Em pey şopa şehîdê xwe ne û şervanê xwe ne. Em piştgiriya wan dikin. Em hatine vê derê bi çi bê, bi madî bê, manewî bê, bi şehîda bê em pişta wan e. Û bila ew dijminê faşist kêfa wan e wê nebê em ketine Helebê de me stand, ne standine ji me, ne goha standine. Em pişta Qesedê ne, şêrê çiya em pişta wan e. Û em soz didin bi xwîna şehîda em wê dê bistênin, em ê serokê xwe jî ji hepsê derxin. Bi çi bê? Em ê wî ji hepsê heps û zîndanê wa derxin. Û em soz didin em ji xwe ya nevegerin. Em bi xwîna şehîda sond dixwin. Ez diçim, ez dirajime sîlahê, ez piştgiriya wa dikim. Em her ne wê dirê bi niha ji vê dê bêjin em ji vê dê bi meşê her ne mê bi meşê çin. Mê bi çi bê em ê çin. Em ji wan natirsin, top û teyarê wan natirsin. Erdogan fihêt nake şerê li serê zarokê xelkê jê dike, fihêt nake. Bila werê şerê şêra bike. Çima yê zaroka dike? Bila ji xwe fihêt bikin ji wan re namênê. Em sûnd dixwin. Em sûnd dixwin ji wan re nemênê. Helwestê me îro em derketine vê meşê ji bo Şêx Meqsûdê. Em pişta Şêx Meqsûdê ne. Em her û her pişta wê ne heta nuqtek da xwîna daşê me de heye, canê me de heye em pişta Şêx Meqsûd in û em dewleta Colanî şermezar dikin û ji dewleteke Erdo DAIŞ'a dewleteke DAIŞ'a ne xwe kiriye îro kiriye dewleteke Sûrî bes em wê dewletê qebûl nakin. Em wê dewleta qebûl nakin em her û her pişta Şêx Meqsûd in û serkeftin Şêx Meqsûdê re dixwazin û heta nuqtek can xwîn canê me de heye em pişta Şêx Meqsûdê ne. Her bijî Şêx Meqsûd her bijî Kurd û Kurdistan.